Meclisi Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş Beyefendi programımızı teşrif etmişlerdir. Serokê Parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş bi sih parlamenterin endamên Dîwana Serokatiya Parlamentoyê û endamên Komisyona Çareseriyê re serdana Amedê kir. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Serokê Parlamentoyê li zanîngeha Dicleyê tevlî merasîma destpêkirina serdema nû ya akademîk bû. Kurtulmuş li vê derê derbarê çareserkirina pirsa Kurd de axivî û got zimanê dayîkê bi qasî şîrê dayîkê helal e. Ana dili ana sütü kadar helaldir. Serokê Parlamentoya Tirkiyeyê di axaftina xwe de got ew dixwaze hemû mafên mirovîn bêne naskirin û qala giringiya dadperweriya Selaheddînê Kurdî kir. Türkiye'de bir daha Li Tirkiye ji bo ku careke din xwe neyirjandin, ji bo ku mirov careke din nerahet nebin, ji bo ku di nava aştiyê de bijîn, deriyê pêvajoyeke nû heta dawiyê hatiye vekirin. Em vê dizanin û em ê di oxira vê riyê de heta dawiyê tê bikoşin. Ez gotina xwe ya dawiyê li destpêkê bibêjim. Em ê vê carê bi ser bikevin. Vê carê dê aştî bi ser keve. Vê carê dê aramî bi ser keve. Vê carê dê biratî bi ser keve. Li gorî hin siyasetmedaran axaftina Serokê Parlamentoya Tirkiyeyê axaftineke gelek girîng bûye û bi vê axaftinê bawerî daye wan ku ev pêvajoya aştiyê bi silametî biçe serî. Çawa Serokê Parlamenê Birêz Numan Kurtulmuş ku ya me ser bikevin ya me te bi hev re hûnda bikin. Ji ber wê lazim e her kes bi awayekî berpirsiyarî te bigere û ji bo ev vê carê ev pêvajo ser bikeve ji bo ku em biratiya navxwe em xurt bikin çi bar dikeve ser milê me herkes barê xwe helgire. Hukuk, adalet, demokrasi üçlü sac ayağı içerisinde Sêlingên vê axaftinê hebûn, hukuk, adalet û demokrasî. Di vê çarçoveyê de biratiya ku ji dîrokê tê xwest bigihîne siberojê. Her wiha xwest standardên siyasî û demokratîk bilindtir bibin. Beyamên pir zelaldan. Gotareke serkeftî bû. çok net mesajlar verdi, başarılı buldum. Numan Kurtulmuş piştî zanîngehê îcar ji bo nimêja înê berê xwe da mezgefta mezin a dîrokî. Serokê Parlamentoya Tirkiyeyê Numan Kurtulmuş piştî nimêja înê li ber mezgefta meziniya Amedê bi xelkê re civiye û qasek şûn de wê biçe bi nûnerên sazî û dezgehên sivîl re bicive û derbarê pêvajoya aştî û çareseriyê de fikr û ramanê wan werbigire. Numan Kurtulmuş bi şandeya pêre serdana şaredariya bajarên mezin a Amedê kir. Ev 26 salin cara yekemîn ye ku Serokek Parlamentoyê serdana şaredariya Amedê dike. Piştî serdanan Serokê Parlamentoyê li oteleke taybet bi nûnerên sazî û dezgehên sivîl re civiye. Hemû daxwaz hatine berhevkirin û paşê jî dê Komisyona Çareseriyê de bêne nirxandin. Maşallah dekak Rûdaw Amed.